Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM. Ev der gundê Hepoyê ku geleke bîranînên xweş di mejiyên xelkê xwe de çandiye. Bêguman îro weke ekîpa Dirbêsiyê FM em bûne mêvandarê gundê Hepo ta em bi hev re çîroka gund, dîroka wî û xelkê wê bi hevdu re bi awayekî berfireh nas bikin, bi me re bin. Belê temaşevanê me ji xwe ana jî em li maleke gundê Hepo rûniştîne ka em bi hev re wan hevdu nas bikin. Merheba poşter. Ya ehlen we sehlen ser çava û bi xêr hatine Xwedê we bisirîne. Gelekî spas saeta te xweş be. Apo em dikarin te nas bikin? Ebdirehmanê Xelîl ji Hepo me. Apo ji xwe em dixwazin destpêkê çîroka vî gundî ji te nas bikin, tê çend salî bû hat vî gundî ya tu li vî gundî hat dinyayê. Bi giştî em dixwazin ji te nas bikin. Walla birazê ebûyê emrê me 73 sal çê bûye. Emr giş be. Em li vî gundî ne. Ez cahil bûm tê bîra me yanî em hatin berê berê em li Selam Elêk bûn. Ji Selam Elêk em hatin Etêşanê alem digeriyan her carê li derkê bûn. Em hatin wê dera li Etêşanê mervekî me heye Ehmedê Elo li Qulan e. Rabû nas kirin gem mervê hevdûn hatin me anîn me anîn hepo. Em em hatin hepo li vê dera û em man. Û ji wê çaxê de û heya anha em li vê dera ne li gund in. Wê çaxê tişt tune bûn, fiqirî bû, elhamdulillah anha dinya xweş bûye em lê ne û em kar marê xwe dikin. Apo min ê dixwest ez vê pirsê jî bikim. Ewiliya te hat gund, destpêka te hat gund. Te çi kar dikir? Malbatî çawa bû berî? Ma çi kar dikir ya sîdî wê çaxê dinya werê bû. Muxtar hebû, muxtar yanî bêjî reîsê dewletekê bû. Karê wallah yek jê ez ez û bavê xwe ez wer ser Cecerê bûm. Cecera mala Heşêx Mûs û Hecî Silêman bûn. Gund di hizb bûn. Em ser cencera wan bû. Em li alî em hevalê Heşêx Mûs û Hecî Silêman bûn û hinek hebûn jî hevalê Hec Xelîl bûn. Oda Hec Xelîl hebû û a Heşêx Mûs hebû odê mezin lukus wê çaxê vê dixistin û ji em diçûn wê dera em rûdiniştin. Û ji her yekê kêf bû. Û dinya werê bû wê çaxê û ji ana îro ro xweş bûye. Wê geşir taba tana şirtê mexfeya me yê sêgir. Wê çaxê li li ezamiya bûn. Wê bihatana û ya me yê doşek ji wan danyana. Û me yê serê hespê wan bigirtana, heya heya ya firavîn dixwarin û karê me tune bû li bende bûn. Û ya piştî vî hawî xwarin dixwarin wê biçana û ya wê ji me re banyana evanê em şikê wan ya wê me me îja taliya wan me dixwar dixwarin. Apo min dixwest ez vê pirsê bikim ji xwe te got em li odê gund hebûn li gunda oda hebûn. Wextê hûn diçûn bin wan oda û rûniştên hûn diçûn wan oda xitiyara berra we nedida xitiyarê wê çaxê yan gagal û ştexaliyê wê çaxê çê dibû di hundirê oda di çi bû tê bîra te? Tê bîra min na ji me re digotin me çû sixurê wan dikirin a bigota herin avê bînin a ji me re wa bikin mêvanê wan jî ge bihatana wê bigota lazim bû herê filan û îro tê her zebîhekê bîne. Wê ji me bisendana wê zebîh şerjê kiran ji xelkê re wê çaxê wê çaxê hecan bûn tê bîra me hecan bi zor yanî tê bîra me şirta hebûn bes ê çîk hecan bûn hecan jî li li ferfere wan bûn ev çîk bûn. Apo ji xwe em dixwazin em tu ji me re bêje hepo gundên kêleka wî navê wan çi ye, çiqasî dûrî Dirbêsiyê ye, te veya jî ji me re bike. Dirbêsiyê heye 25 kîlometr heye û gundê dora me Koxe ye, Salihiyê ye, Nasiriyê ye, evanê hidûdê me Wehşik e. Tirşîrêz, meşqoq û ya derke bişêriyê û sinceqê û ferhiya mala behlo ev cîranê me ne. Apo weke pirsekê jî em dixwazin bêjin ku rojên berê yan eyamên berê civatê wên xweş bû, dan û stendina wê xweş bû, karê wê giran bû ya na? Walla xweş bû berê çîk hebû îhtîram hebû ê mezin îhtîram ji me re digirtin ê anha cahil wexta gel ê mezin dinerin dibê ma çi zanin bi tiştekî nizanin ev îhtîramek hebû. A yek hebû ge bihata muxtarê gund tew yekî şer bikiraya Ew bihata orta me me li hevdû tanîn. Ya anha jî çika silhê wan çêbûne ew jî hevkî baş e. Apo te bi xortaniya xwe de te avdan dikir, erdê we hebû yan tune bû? Yesîdî 15 sala 15 sala ez û birakî xwe em xort bûn. Em mezin bûn îca me li jêr dibêjin ji Til Temir wê li Til Hefyanê heyê 600 kîlometr binya Til Temir e. Em 15 sala li wê dera man me avdan dikir cem Aşûriya. Li cem Aşûriya û yesîdî wallah ev xaniyê me anha ew yê ge em cem şixulîn em cem wî şixulîn Wî hat xaniyê min ji mir lê kir. Xaniyê min. Sala bû ve tê bîra te. Walla ma di heştê de bû a tişkî werî. Heştê. A a. Û ez mam li vê dera min xanî, ya ji te re qala xanî bikim. Me xanî girt yeşîdî navê min hat ihtiyat. Veya di heştê de. A a di heştê de bû. Navê min hat Ihtiyat Eskeriyê. Ihtiyat her yekê di mintîqa xwe de wê ihtiyat bike. Ez min min birin avêtin hidûdê Iraqê wê şaxê orta me û Iraqê nexweş bû. Orta me û Iraqê nexweş bû yesîdî ez în yekê mam li hidûdê Sûrî û Iraqê. Çîkek dan me ev tivinganê cêşî şe'bî bûn. Dan me ez fikirîm nikarim raketama ji Iraqê dihatin petêx tanîn û cebeş tanîn dinya payîz bû. Tanîn îja tirsiya min got rokê hinekê min vê dera tivinga min û bikujin. Rabû ez hatim cem ê mesûl li Qamişlo min got ez nikarim tenê li wê dera berê hinek medenî hebûn ge ez çûm wir nedihatin. Ez tenê li wir dimam. Rabû yekeyî jê digot Heme Salihê Hejdewrêj li Qulan. Ez hatim min got xalo xalê min bû. Min got xalo wella ez bahdilîm li wê dera got bira xwarzê got rabû ca min neqiland ez hatim Qamişlo. Wî ez hatim Qamişlo ez sê riya. Ez sê riya li wir bûm ez cem cêşê şe'bî li cêşê şe'bî li ber hefsê bûm. Hinek hevalê me hebû newêrîbûn. Yek anha ji serê Ke'niyê ye û yek jî hey ji li Xan e. Digiriya newêrîbûn. Ez tenê ez dimam heris. Ez li wê dera li ber ew hefsa wan Tu bê mar tê de bû me re nedixwest me re lê binere. Vanê Iraqî xisibûnê di qebo de bûn. Û li wê dera mam Yesîdî û xaniyê min jî werê. Sê rî ez ê bihata ma li vir hinek kulek cem min hebûn. Ez ê bişama ber kulekê xwe û û ez dimam sê riyê xwe min li malê diqedan û dîsa ez çûm û karê min ev bû. Û elhemdulillah heya anha. Apo di gundê Hepo di bixwe. Tu zanê çend dolim erdê de ê zîraî yan na? Yani teqrîbiyen. Teqrîbiyen ê wela pênc dolim zêde yê belkî 5000 dolim wan wê hebe. Ha. Ji hinek jê hinek jê hikûmetê teqsîm çêkir întîfa li alî xerbî. Rêk heye rê deri riya Nasiriyê û rêk heye deri riya Selam. Li alî xerbî evana da me întîfa. Da me kurmanca em ana dişî kirin kurmancîn û ereb in. Hin întîfa dan me hineka û û ê milkiyet ji wan re ma. Xwedî milk ji Hec Şêx Mûs û Hec Xelîl û Hecî Silêman re. Ewana ê wan. Ewana çûne rehmetê ana zariyê wan hene. Saeta te xweş be apo û bi hêviya ku tu emrekî dû dirêj bi kêfxweşî derbas. Birazê Xwedê û bisirîn. Merhaba Metkê. Ahlen selamat gelkî bi xêr. Sax be. Metkê gor em ji bo temaşevan û ev kesên ku me dibînin di riya Radya Dirbêsiyê FM re te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê me Etiya ye. Metkê ji xwe boka pirsa me yî destpêkê jî em dixwazin çîroka te nas bikin. Ew demên ku te di vî gundî û ew rojên ku te di vî gundî derbas kir tu ji me re bêjî rojnî xweş bûn yan nexweş bûn? Walla wê çaxê gelkî zehmet bû. Gelkî zehmet me gelek zehmet hat û feqîrî hebû û Xwedê anha Yanî elhemdillah ketin xêra Xwedê. Berê sênîkek meyîr bû ya mas bû me dixwar. Carna nanê tusî pîvaz me dişkenand me bi nan dixwar nîro. Xwedê anha elhemdillah em ser tebekê tije û mehdê me narin. Wallah û elhemdillah û kêf kêfa me yî û bera hûn sax bin. Me dikê ev bû çend salê te tu li vî gundî yê, tu bû çend salê te tu zewicî li vî gundî? Bi Xwedê ev bûyî 45 sal ez zewicî me. 45 salê me ez zewicî me. Li vî gundî elhamdulillah me zehmet nedî. Yanî gundê me hebû yanî tu ê dora me ne wek hebûn. Em giş xwe û biran in. Em derin kîjan malê em dên xwe û biran in. Û bi Xwedê elhemdullah giş baş in û berê me feqîrî gelek bihat. Me ezab dî. A em diçûn kulaka a me dew dikila a zarokê me bi Xwedê em behdilî bû. Û anha elhemdullah em ketin xêra Xwedê. Me dikê çîroka zewaca xwe çilo apê min hat te xwest. Çilo çêbû tu ji me re bêje. Wê çaxê ez nuh dihatim. Emrê min 19 bû. Min dî rokê birî li bergîlekê bû hat. Hat min jî nanê tenûrî lê dixist. Te dî wê çaxê me dikate jêhatî bû. Û ev nanê tenûrî ser piyê bi ser serê min bû ez hatim. Em ji dawetekê jî hatibûn min çixare bi dizî vedixwar. Rehmetiyê bavê min ji min digot bê min xazî ez elimî bûm apê min elima dibû çixarê rehma Xwedê lê be apê min Salih. Malima dû çixarê îca ez û bêbila min destê xwe dixist bêbila xwe min xwîn dikir ji bo bavê min bibe textor bê çixarê vexwe. Xwedê rabû bavê min tûtin ji mir kirî û carê ji mir dipêça. Got qîza min ka ez ji te re pêçim. Min got naya bo nehewcî ez ê bipêçim. Got qîza min tu nizanî ez ê bipêçim. Xwedê min rabû ji mir çixara pêça min dî teyî apê te hat xwazgîniyê min. Rabû em cahil bûn lo. Ew jî wa zilamê mezin bû. Got xîza min ku ka çixarakê bide xalê xwe. Xalê min bû. Walla min dayê min dî destê min ricifî. Destê min ricifî wê çaxê hebkî teyî dinya çî. Fedî hebû. Got got birazê got çir destê te diricife. Min got xalo hîn tu qedimî mer çênebûyî. Min got hîn tu qedimî mer çênebûyî. Min nizanîbû xalo hatî xwar digînê min. Wala rok di do min dî xalê min î din hat ê min bixwaz. Wala hat û Xwedê nisîb kir 15 sala ji min mestir bû. Wê çaxê tey ana bûye heriyê. Berê tune bû. Bavê wan bigota kî ba bida wê bida. Welle Xwedê nisîb kir û elhamdulillah ez ne poşman im. Na elhamdulillah. Zarokê min çêbûn û elhamdulillah ez ketim xêra Xwedê. Ana vî zemanî, zemanê berê na. Ji xwe karê zemanê berê çi bûn? Te hebkî ji me qal kir ba te çi kar dikir? Min çi kar dikir? Bi rûpê dewam girêdayî bû. Cana xwas bû. Nedigiya. Zarok giş hûrik bû. Hazê biçiya ma kulek min ê bi dota min ê toraq biqusandana. Nîvê şevê mele digot Allahu Ekber me dew dikila. Ji wada me rûn dihelan. Tevî me dika te ji rûn hez dikin. Me dihelan ji hemû sûretê xwe têr didîm destê xwe tê de dikin û vedixwar. Wallah elazîm. A diçûm pûş me piştiya tanî. Me riyê cana digiya pênc piştiya, şeş piştiya me tanî me dikir bênder ser qayişiya hev re çav em diketin. Wallah me ezab gelek dî. Îca ew kaya derase dihat. Îca me giş şalika û berra hundir ra dida. Ana rehetî çêbûye wê li çolê wê şela bibin emala dagirin wê bînin dînin bisefînin. Ê xêra Xwedê em ketin xêra Xwedê. Ma berê me çi kir û çi nekir. Ha tiliyê min bine giş qop bikin. Saeta te xweş be me te emrê te emrekî dû dirêj be. Sax be Rabbî Xwedê emrê te dirêj bike. Saxtir û em ji te bêjin saeta te xweş be ji bo ev wextê te me re derbas kir. Tu sax bî û ahla û sahlen û ser çava ji vir heya vir. Jixwe ana em li cem apê Hecî rûniştine ka em wî bi hev dor û nas bikin. Merheba apo ji te re. Alo sahlan ser çava. Apo em dikarin navê te nas bikin? Hecî Ehmed. Gelkî bi xêr apê Hecî Ehmed. Ehmedê Xelîl. Apo ji xwe îro em mêvanê gundê Hepolê îca me dixwest got em çîroka gund nas bikin. Gund navê Hepo ji çi hatiye? Kê navê Hepo li vî gundî kir? Me dixwest em vêya em ji te nas bikin. Hepo îsa şêz heftê salê me li Hepo çêbû. Em hatin, em biçûçik bûn, em mezin bûn, elhamdulillah baş. Em miryana giş mirin li Hepo dewsa wê miriya dewsa mezela çîk bû. Konê ereba lê bû. Apo min dixwest ku em nas bikin ji xwe gundê Hepo wek got te ji min got ev bû heftê salê we hûn li vê de ne. Gundê heftê hejdê sal. Belê. Gundê Hepo çend eşîr tê de ne di hundirê gundê. Te veya ji min gotiba xelkê li gund dimînin, Kurdên, Erebên, te ev yek ji min gotiba. Erebe nêvî Erebe nêvî Kurmancî. Nêvî Erebe nêvî Kurmancî. Û û em ji hev re baş in heya niha em ji hev re baş in. Wela ne ne me ne rokê min ji hev nexeyrîne Ereb û Kurmanc. Îsal îsal heftê sal heştê sal çêbû. Çend eşîr di gund de ne apo? Çend eşîr di gund de ne? Omerane û û toat tatil û û Ebû Hemdanan e. Ebû Hemdana giş merivê hebin vana ê bergir giş merivê hebin laya pê hebin laya pê hebin heq in. Apo em dizanin navê gund Hepo ye. Ev nav ji ku de hat? Kê ev nav li gund kir? Walla em hatin nav Hepo nav navî Hepo bû. Berî hûn werin vî gundî hûn li kîjan gundî bûn? Em li Silam Elêk bûn. Li cem li cem Dirbêsiyê. Cem Dirbêsiyê bûn em hatin vir û îsal heftê heştê sal em hatin vir. Bavê te hat vê de ya kalkê te hat vê de dest pê kir? Bavê min, bavê, bavê min hat. Bavê min hat û em hatin û em çûk bûn. Em temam bûn û em xort bûn. Eh, eh, eh. Belê apo saeta te xweş bi, Xwedê siheteke baş bi te di û emrekî dirêj bi te di. Alo sala ser çavar hatine, alo sala. Ya bo merheba ji te re. Serçavê min ehlen we sehlen bû ehlî. Ya bo îro em dibînin gotin nav bexçê xwe yê, tu çi karî di nav bexçê xwe dikê? Ê walla eveya tirî û wekî din bacanên û îsotin û her tiştî em ji xwe diçînin. Ya bo me ji bîr kir em ji te bipirsin navê te bi xêr navê te çi ye? Navê me Hecî Îbrahîm Hec Xelîl. Ya bo te behs kir ji me re te got ev bexçeyê me bacan in. Eywa. Ez bawer im ne? Erê ji bo malê yî bes. Belê. Bexçeyê te çû çi tê de yî çend dolim in? Wala teqrîba donimek encex heye. Donimek. Tirî jî donimek heye, du donimin yanî. Hecî emrê te çiqas heye, bû çend salê te tu lê de yê, çîroka te li gund? Xwedê ez mewalîdê 1940 me. Ev ê emrê min wala. Hecî tu li gund bi xwe çêbûyî yan na? Na ez qulan çêbûme. Gundekê li jor heye qulan. Li wê de çêbû û em hatin me ev erda kirî em hatin vê derê. Hecî em dixwazin ku tu ji me re qala eyamê berê bike, dema tu biçûk bû te çawa dikir, dema tu bû xort, civatên berê, çîroka te li gund, heger çîrokeke balkêş jî hebe tu karî ji me re. Xwedê heyata min tim di me tu xwe çîrokê di heyata xwe de nedî. Dirm di zulmê de heyata heya anha. Erê wallah. Xwedê tiştekî xweşî me nedîtî. Ma wexta xweşî hebe ya zarokê me her yekê li derekê ne, em her yekê li derekê ne niza serê me ser çi bi elîfê yî. Yanî yanî em mirina xwe çêtir ji saxbûna xwe em em çê dikin. Hecî di zaroktiya xwe de te avdan dikir, wextê hûn biçûk bûn lîskê we dilîst, tu ji me re qala bavê xwe bike demê te pêr derbas kir. Em dixwazin veya ji te nas bikin. Walla fetrakê di emrê min de di eyamê Şikrî Qewetî de. Fi'len wê çaxê teqrîban çar pênc sala mûsim û çîk û kêf neyşabû. Û jê pê bi Xwedê me xweşî nedîtiye. Ev ya tişê min dîtiye. Erê wallah. Erê wallah. Ya bo ji xwe em dibînin jî ku tu îro li gund maye çend zarokê te li cem te ne. Çîroka vî gundî em me dixwest ku em ji te nas bikin navê gundê Hepo ji ku de hatî çima ev nav li hatiye li ser gundê Hepo yanî çima we ev gund bi vî navî rakiriye? Wala rokê li Amûdê min min got got hûn ji kî derê ne Ferazak ma bo li wê de dişixulî. Min got em ji Hepo ne. Got Hepo ev çiyekî ê tevnayî got nav kurmancî be. Min got yek hebû qey bi erebî got na wala got kurmancî ev navê hanê. Erê wala. Çi mana wê ya bû? Çi wateya wê? Wala nizanim. Ewî got got tişkî tevna heyî navê yî hebûyî. Got ne li wî kirine. Ew yê ê Amûdî ji min got. Erê wallah. Ya bo di van rojê hanê de hûn çilo rojê xwe derbas dikin, hûn çi karî dikin ku heta roja we derbas be, me dixwest ku em vêya jî nas bikin. Zarokê me anha li Hesekê ne. Havayê terektora me û meşrûê me û motorê me û trompa min li ser bîrê ye, îsa du sal navê mûsimê min nehatiye. Zarok ew jî yek cê mihamî ye û yek cê ew bi hevala wan re mielim be ew li eseçan in. Xwedê me hê cakê ji wan dibînî me ez wan nabînim. Erê wallah. Belê abo saeta te xweş be. Sağ ol, heta te biçirî. Merheba me dikê tu çawa yî? Baş im ruhê min. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Zergayî. Bi tikê ji xwe em dibînin ku îro tu rûniştiye li gundê Hepo. Em dixwazin nas bikin te çi di heyata xwe de derbas kir, te çi di jiyana xwe de derbas kir. Xwedê min di heyata xwe de la ev şixulê malê bû, şixulê livîna bû, şixulê hundir bû, şixulê çêçik û mirîşka bû, şixulê kuleka bû, dew û bêrî bû. Evana bû la wele me dikir ev karana me dikir diçûn pûş la em diçûn pûş me li qad dikir me diçinî nîsk diçinîn me evana dikir. Metkê îro ez dibînim tu li gundê Hepoyî tu bi xwe ji Hepoyê yan tu zewicî li Hepo berî çend sala tu zewicî em dixwazin vê. Xwedê ruhê min ez ne li Hepo bûm ez li Mûsêstana bûm. Ez li Mûsêstana bûm wele belbî vay 50 sal bûyî ez zewicî me. Erê wey va 50 salê min ez zewicîm. Ez hatim vê de Hepo. Ez li Mûsêstana bûm. Metkê ji xwe berî ana jî te ji me re behsa eyamê berê dikir, te qala eyamê berê dikir. Wele la heyamê berê xelkê giş heyamê berê diçûn qirşa, diçûn pûş, diçûn kar. Kar dikirin, şixul dikirin, li qad dikirin, nîz diçinîn, karê dinyayê dikirin, ew karana dikirin. Ma ne wek aniha rûniştî bûn. Ma min ne rûniştî bûn law. Ma kar dikin, ma ev çogê me û nigê me û giş ma ne li ser kar bû. Ah, ma li ser çi bûye? Ev li ser vana bûye. Yanî tu çi ferqê dibînî di eyamê berê de, di civatê berê de û navbera îro de? Berê û ana wek hev yan? Na wele ne wek hev. Berê xweş ê me ez dibêjim berê xweştir bû. Ah. Lê team bi di berê de hebû. Ah team di berê erê xeber e. Berê xweştir bû. Ah. Ya dê çend zarokê te çêbûne cem te ne yan? Lawikê min çar zarokê min çar lawik in û pênc keçik in ji xeynî di du mirine. Yadê destpêka te hat gund gor tu ji min re dibêje tu dibêje ez berî 50 salî hatim vî gundiyê ez. 50 sal bû bû erê 50 sal ez hatim wey. Yadê biçûkaniya xwe ew lîskê we dilîst we hûn diçûn bêriyê yan na? Diçûn bêriyê wele law em zarok bûn. Dibû êvar şev tava hêvê bû em diçûn ew kelpîj dibirî me xwe veşart veşartokê me xwe veşartin em em diçûn wê çaxê çi xweş bû wele. Wexta biçûkaniya me ha ne mezinayî biçûkanî. Erê. Ya dê dema tu keçik bû di wê demê de hûn diçûn zozana yan na? Tu dî eyamê berê diçûn diçûn zozana gule wanê Na wela la min neçûn êm ez neçûm zozana na wela nikarim derewa bêjim neçûm zozana ruhê min. Na wela. Saeta te xweş bi yadê Xwedê emrê te dirêj bike. Te jî yadê. Merhaba yadê. Ser çavên ehle û sehle. Tu çawa yî? Sax bin elhamdulillah Xwedê we bihêle. Yadê em dikarin te nas bikin? Ya bo ez Xezalê me. Ez pîreka Hecî Rifayê me li Hepo. Û mala bavên berê serê kaniyê bû. Û ez zewicim vê dera ve emrê min 55 sal e. Ez hatim Hepo em li vê dera li eyşin. Xwedê la eyşeta me berê gelkî xweş bû û baş bû. Bes îsal di sê sal mûsim tune û wed'a gelkî ne baş e. Ya dê te ji me re got ku te got mala bavê me li serê kaniyê bû. Ev çend salê te dizewicî, çend salê te dihatî gundê hebû? Bi Xwedê çend sal bû ya ma nîska wextî 40 salê min ez hatim hebû. Ya dê karê te li gund kiriye, karê berê meselen weke mîna koçeriyê, mîna bexçe û karê avdanê, karê yanî di nav erd de em bêjin. Xwedê la ma ka ma kar pir bû. Ma pambo jî çinî û me kulek jî xwedî dikirin û me çêlek jî xwedî dikir û ev karê gunda bû. Me ev kar dikir. Me nan lê dixist, me em diçûn pambo em bi şev me karê xwe bi roj şevê dikir û bi rojê me pambo diçinî em çolê bû. Yadê we pes xwedî dikir yan kulek we xwedî dikir? Ji me re qal bik we penêr çê dikir yan na? We dew dikila ya na di meşkê de? Yanî em dixwazin vê jî nas bikin. Xwedê me dew jî dikila û me pez jî xwedî dikir û me penêr jî çê dikir û me rûn jî çê dikir. We çilo çê dikir yanî? Me kulek didotir û me dikir mast û me xesalê dikir wela la me meşka nekila. Em negihan hedê meşka. Xwesale bû, xwesalê vanê wa biçûk bûn, me dixistê û karebe hebû, me dikira. Belê. Ya dê belkî gelek ji ciwanê ana yan ji xortê ana nas nekin ku meşk çi ye. Berê we meşk ji çi çêdibû? Meşk pes şer jê dikirin pes şer jê dikirin ji ew eyarê pes me paqij dikir û me dêş hebkî wa genî dibû me ew portikayê kişt desta radikir û me xwê dikir û me bi şifre paqij dikir û me pelûl. We ranedixist ber rokê? Belê ça me ber rokê radixist rokê diriya dima û ca me xweşik paqij dikir û ca me piştî me tedî şifre jî paqij dikir. Piştî wê îca me arvan dikirok pelûlê û me sêrya dixistê û dirjan dixistê û dirjan heya paqij dibû. Piştî îca paqij dibû me îca dims dixistê. Me dims dihiland û me berdidayê ew dimsa me dirjan. Carkê du cara me îca rûnê xwe dihiland û me dixistê. Tedê rojên berê xweş bû, eyamê berê xweş bû yan ana xweş? Na wellehî berê xweş bû na. Ma ana dikur xweş. Eyamê berê xweş. Eyamê berê gelek heb ji me re dibêjin ji xwe di hundirê vî gundî jî digotin, digotin eyamê berê erê teab hebû lê xweşbûna wê jî hebû. Tu çi dibêjî? Erê welleh wilo ye. Erê teab hebû ça teab tune bû bes xweşbûna wê jî heye hebû. Xweşbûna wê gelekî hebû ça tune bû. Ne wek ana ye. Ya dê saeta te xweş be. Sax bi Rebî. Sax bi Xwedê we jî bihêlê. Xwedê emrê we dirêj bike law. Saeta we jî xweş be. Saeta te jî xweş be. Xwedê emrê te dirêj bike, sihetek baş bide de. Sax. Belê temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM ji xwe li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li nava gundê Hepo ku ew gundek li başûrî navenda bajarê Dirbêsiyê dikeve derdora 25 kîlometra ku sê Eşîreyên jî sereke tê de ne, ew bi xwe eşîreya Omerayê, Tatin, her wiha Bû Hemdana heye yan Ebû Hemdan di hundirê Hepo cî digirin. Ji xwe em bi hêvînê jî got me demeke xweş li gel xelkên vî gundî derbas kir. Me demeke xweş li gel temaşevanê Radya Dirbêsiyê FM bi taybet malpera me li ser Facebookê û li ser YouTubeê li bendî me bin bi xelekeke nû ji bernameya Gundê me hefteya bê di eynî vê demê de ta wê kêliyê win her şad û bextewar bin bi xatirê we.